بله تماشاوانین هێژا سێمین ساڵبگەرە پرۆسەیە داگیرکردنا سەرێکانی عزەدین ساڵح ڕێڤەبەرێکی بیجیکاریە کۆربەندە هەفدەستیە قوربانیان استودیۆ کوردستان 24 میوانی منە بخێراتێکێکی عزەدین خێرا خودێلتە و تەواهیە تەماشەوانان بێ یەکێکی عزەدین 3 ساڵ بەسەر پرۆسەیە داگیرکردنا سەرێکانی و گرێسپی دەرباز دەبن دەبخۆ لە هەرێمی بوویەوێ دەمێ ئەو ڕوو چاوا تێبیرات خوا عێریشا تورکیە لەسەر سەرێکانی و گرێسپی بەدەستپێکاوێ ئەوایەکی هۆڤانە دەست پێ کرد هەردوو هەرێم تاخێن سڤیلان و ماڵێن وان ji aliyê belafirên şeriyên Tirkiyê hatin topbarankirin herwiha Tirkiye û artêşa niştîmanî ya Sûrî ku Enqera piştevaniya wê dike bi awayekî hovane û biçekên giran derbasî nava herêmê bûn ew yeka hişt ku zêdetirî 250,000 kes ji xelkên serêkanî û girê spî neçar bibin ku dev ji mal û milkê xwe berdin û koçber û penaber bibin heta îro jî piştî borîna 3 salan ser dagîrkirina serêkanî û girê spî hê jî zêdetirî 150,000 kes ji xelkên serêkanî û girê spî wekû me belge kiriye koçber û penaberin ve negeriyane ser mal û milkên xwe girêdayî va 3 sala em bêjin mesela di van 3 salan de peyman hatiye çêkirin kekê ezedîn دوێ پەیمانê de ku mal û milk û jiyana welatiyên deverê bê parastin gelo pabendî wan peymanan dibin ew çekdar yan jî Tirkiye bixwe ya gu herêm dagîr kiriye Birêj xwe di hevdeyê cotmeha 2019 piştî ku Tirkiye êrîşa kaniya aştiyê dest pê kir peymanek di navbera Tirkiyeyê û Amerîkayê de çêbû bi navê peymana aştiyê tê de dihat diyarkirin ku gereke xelkên sivîl yên wê herêmê ciyanek baş normal awayekî nexerab ji wan re bê peydakirin ji aliyê Tirkiye ve berova jî gotara Tirkiye ku wê digot ew ê navçeyek ewle dabîn bike heta niha jî ti ewlehî li herêma navbera serêkanî û girê spî de tuneye armanca Tirkiye de mesela va 3 sala de ku ew proseye dagîrkirinê proseya bin pêkirinan ê ku li wir berdewam kiriye tu armanca Tirkiye çawa dixwîne ji xwe armanca serekeya Tirkiye ji dagîrkirina serêkanî û girê spî berî wêna bi dagîrkirina Efrînê 2018 de dest pê kir ku guhertina demografî li herêmê bisepîne îroj guhertina demografî li serêkanî û girê spî ne tenê bi hebûna hêzên Tirkiyeyê li wir cî bi cî dibe lêbelê zimanê Tirkî li kêleka zimanê erebî wekû zimanekî fermî têdayîn saziyên Tirkiye yên fermî wekû navenda berîdê PTT li serêkaniyê û girê spî û Efrînê hene alên Tirkiyeyê wekû li serêkaniyê û girê spî tên hildan li nava Tirkiyeyê bixwe bi hewqa sejmar nayên hildan zêdebarî ku serêkaniyê û girê spî bi awayekî fermî ji aliyê wîlayeta Urfayê ve di aliyên rêvebirinê û xizmetguzariyê de tên bi rêvebirin her wiha bajarê Efrînê jî ji aliyê wîlayeta Hatay ya Tirkiye bi awayekî fermî tê bi rêvebirin kekê ezedîn niha ji aliyekî ve encumena niştimaniya Kurdî li Sûrî her wiha rêvebiriya xweser jî ev roj şermezar kir lê mesela nûnera rêvebiriya xweser Emîne Osê ku yek ji ber pirsyarên rêvebiriya xweser dibêje ku armanca wan rizgarkirina serêkaniyê û girê spî ye lê li ser erdê di rastiyê de ew yek dikarê pêk were ku rêvebiriya xweser hese de bixwe jî ew peymanî mize kiriye li gel Tirkiye got 30 kilometreyan dûrî sînor be yani ev yek pêkan li gora baveriya te wekî siyaset mirov li ser biaqe ji xwe dagîrkirina serêkanî û girê spî bi çekên giran û bi hêzek xurt ji aliyê Tirkiye vebû tu nîşane tunene ku di demek nêzik de ew ê hêzên Sûriyayê Demokratîk karibin deverên serêkaniyê û girê spî vegerînin carek din ew destwerdanê yan jî kontrola wê herêmê bikin di baweriya me de vegera serêkaniyê û girê spî û her wiha Efrînê jî dê girêdayî çareseriya siyasî li Sûriyê be yan jî girêdayî guhertinên siyasî yan jî leşkerî yên ku mumkin e gengazê ku ser xaka Sûriyê di rojê bê de çê bibin yani niha mesele ji bo çareseriya krîza Sûriyeyê gelek pêngavên navneteweyî hene
دی چرچوبه آوا پیمانان ده درکتنا ترکیه او خاکین گو داگیر کریه yani ne tane Afrin Serêkaniyê û girêz bi hîn deverên din jê got dagîrkirine zêdetir ne nêzîkî rastiyan e ger tu binirxînî ji me re. Ji xwe Tirkiyê heta niha pêlênan nake ku ew hêzek dagîrker e li Bakurê Sûriyê. Li Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê tevî ku Komîteya Lêpirsînê ya Navdewletî û her wiha gelek rêxistinên navdewletî yên mafê mirovan bi awayekî eşkere li gor yasaya navdewletî tekez kirin ku hebûna Tirkiyê li wan herêman hêzek dagîrker e li gor hebûna wê wek hêzek dagîrker gelek erk û stûbarî jî ji Tirkiyeyê tên xwestin. Heta niha Tirkiyê tu pabendî bi erkên xwe nekirine wekû hêzek dagîrker li herêmê her wiha tu destwerdan nekirî jî ji bo ku rêl pêşiya binpêkirinên mafên mirovan yên ku hêzên artêşa niştîmanî ya Sûrî ku Tirkiyeyê bi xwe wê bi rêve dibe dikin ew jî nebûye. Plan e ku kar bibe helwest bê diyarkirin ji aliyê civaka navdewletî her wiha desteyên neteweyên yekbûyî em ji bo wê yekê kar dikin ku biryarekê bidin bi taybet ji aliyê encûmena ewlehiyê ve tê dib awayekî rasterast diyar bikin ku hebûna Tirkiyeyê li Bakurê Sûriyê hêzek dagîrker e li gor wê Tirkiyeyê bêne çarkirin yan jî fişar li ser wê bêkirin ku pabendî erk û stûbariyên xwe bibe û adin û ya girîngtir ew e ku ji wê deverê xwe vekişîne da ku xelk karibin vegerin ser mal û milkê xwe. Milê spasiya te dikim keke Îzzedîn Salih rêveberê cî bicîkar yê kombenda hevdestiya qurbaniyan ku tu mêvanî. Gelek spas.